Berbangê zû Birahîm rabû kurê xwe Îshaq hilda û çû, çawa Xwedê jê re gotibû. Sê roja şûnda wî serê xwe bilind kir û ji dûr ve ew der dît ku Xwedê gotibû. Birahîm bona qurbana şewitandinê dar danî ser milê Îshaq. Xaxa ji agir û qeme hildan û her du hev re rabûne çiyê. Îshaq ji bavê pirsî, Bavo, bona şewitandina qurbanê dar û agirê me heye, berxê qurbanê kanê ye? Brahîm got, Lawo Xwedê cê berxê qurbanê zane. Û ew hev re rabûne wê dera ku Xwedê nîşanî Brahîm dabû. Û li wir ewî ji kevira sifrekê qurbandayînê çêkir. Dar ser cî dan, Îsaq kirê de danî ser dara. Brahîm qeme xwe kişand ku kurê xwe serjêke lê milyaketê Xudan ji ezmên deng da got, Brahîm, Brahîm! Wî lê vegerand, Ber qerara te me, Xudan! Xudan gotê, Destê xwe nede ser kurik û zirarê nedê. Ez niha zanim ku xofa Xwedê dilê te de heye û te kurê xwe yî tayê tenê bona min nana nekir. Brahîm destê xwe paşda kişand û dît wê qocê beranekî ketiye qirşa û tê de maye. Brahîm beran hilda û dewsa kurê xwe serjê kir û şewitand. Brahîm bawer bû Xwedê dikare Îsaq ji mirinê jî rake. Xwedê gote Brahîm, Ez ê dua di rozga te bikim, zuretê te pir zêde kim. Weke sterkê di ezmên û qûma devê behrê bikim. Ez ê pê zuretê te dua di rozga hemû miletê dinyayê bikim, çimkî te gudariya dengê min kir. Gava Brahîm vê yekê hesiya şa bû ku xilaskirê sozdayî wê ji zureta wî bê dinê, bona kîjanî xas baxê Adanê de gotibû ku bavê me yê ezmana wê rojekê kurê xwe yî tayê tenê bona hemdinyayê bike gorî. Pey wextekî re Îsaq zewicî û bû bavê du kurê cêwî, Esaw û Aqûb. Paşê Xwedê navê Aqûb guhast kir Îsraîl, yê ku bû bijartê Xwedê wekî pê zureta wî sozê Xwedê bê sêrî. Ji Aqûb donzdeh kur dinê ketin. Ji wan yek Ûsif pê destê birayê dixa çawa hêsîr hate firotanê. Lê wextekê şûnde ew bi rema Xwedê bû wezîrê Firawinê Misirê. Dilê Ûsif de xofa Xwedê hebû. Ewî baxşande birayê xwe û hemû neferê di wan heftê meriv gazî Misirê kirin ku wir bijîn û ji xelayê xilas bin. Zuretêd Brahîm, Îsaq û Aqûb çawa zuretêd Îsraêl hatine naskirinê. Ew çûne welatê Misirê li ku wê bibûna bindest û hêsîr, rast usa çawa Xwedê Brahîm re gotibû. Zuretêd Îsraêl hev zêde bûn û Misirê de tije bûn. Firawinê nû Ûsiv nas nedikir. Ew tevî hev bû û gote Misiriyan, Lawêd Îsraêl ji me zêdetir û qewattir in. Werin em hindava wan de bi serwextî tiştekî bikin. Ku nebe nişkê ve şerek çêbe, ew xwe dijminêd me bigirin û ber me bikine şer. Paşê ji erdê me derkevin, hingê karkerêd me yê îdî tune bin. Misiriya zuretên Îsraîl kirine hêsîr û xebatekî giran dane ser milê wan. Lê çi qasî tengasî didane wan, emrê wan giran dikirin, ew ha qasî hê zêde dibûn. Hingê Firawin gazî pîrika kir yêd ku li dema zaranînê cem jinên Îsraîlî disekinîn û gote wan, Çaxê ew qîza bînin bihêlin, lê çaxê ku rabînin wan ku ra bifetsînin. Jineke Îsraîlî re kurek bû. Ew ê kurê xwe sê meha veşart, lê çaxê dît ku îdî nikare xayke sepetek hilda qîr kir ku rik tê de danî û nav qamîşa de veşart. Hingê qîza Firawin çû cem çêm ku avê xwe ke. Wê dît ku wir sepetek heye, vekir, dît tê de zarek digirî. Dilê qîza Firawin ser şewitî û got, Eva ji zarrêt Îsraêliya ye. Ewê ev zarok hilda xwe re kire kur û navê wî danî Mûsa ku tercme dibe ji avê derxistî. Bi vî teherî Mûsa bû xaywarê padşatiya Misirê. Çaxê Mûsa mezin bû çû serîk da Îsraêliya û hal hewalê wan cefê wan dît. Ewê dît ku çawa yekî Misirî birakî wî yî Îbranî. Dikute. Mûsa fikirî ku kesek wî nabîne yê Misrî kuşt û nava qûmê de veşart. Lê çaxê eva behsa gihîşte ber guhê Firawun, ewî emir kir ku Mûsa bê kuştinê. Mûsa tirsiya û ji Misirê revî çû gihîşte erdê Midyanê wir cîwar bû. 40 sala şûnda Firawunê Misirê mir û yekî din dewsê rûnişt. Îsraêl hêsîriyê de dişewitî. Wana kire zarezar û zarîna wan gihîşte Xwedê. Xwedê peymana xwe anî bîra xwe ya ku tevî Birayîm, Îsaq û Aqûb girê dabû. Mûsa jî zewicî bû û pezê di xezûrê xwe xwey dikirin. Nişkêva milyaketê Xwedan nava diriyê de bi alava êgir wî ve xuya bû. Dara diriyê agir pê ketibû lê nedişewitî. Tiştekî ecêbmayînê bû. Mûsa xwe re got, Hela herim û vê ecêbetê binêrim, çawa dar naşewite? Çaxê Mûsa nêzîk bû, Xwedan ji nava êgir deng da û got, Mûsa, Mûsa! Mûsa lê vegerand, Ber qirara te me. Xwedê gotê, Nêzîkî vir nebe, pêlavê xwe bêxe, çimkî ew erdê tu lê sekinî pîroz e. Ez Xwedêyê kal bavê te me, Xwedêyê Birahîm, Xwedêyê Îshaq û Xwedêyê Aqûb. Hingê Mûsa sifetê xwe girt çimkî ditirsiya Xudan binêriya. Xwedê got, Min cefê cimata xwe Misirê de dît û zarîniya wan bihîst, ez haş ji derd kulê wan heme. Ez têm ku wan ji bindestiya Misiriya derxim û bibime ser erdekî hê qenc, li ku şîr û hingiv dikişe. Niha ya Mûsa were te bişînime cem Firawun, here cimata min lawêt Îsraîl ji Misirê derxe. Mûsa lê vegerand, Ez kî me ku herime cem Firawun û lawêt Îsraîl ji Misirê derxim? Çaxê ez herime cem lawêt Îsraîl û bêjim, Xwedêyê kal bavêt we ez şandime, lê wekî ew vegerin û ji min pirs kin. Navê wî çi ye, ez çi bêjim? Xudan gote Mûsa, Ez heme û ew im ku heme. Û ser de zêde kir got, Vê yekê bêjî lawêt Îsraêl, Ew ê ku heme ez şandime cem we. Mûsa gote Xudan, Ya Xudan, ez ziman da ne ser xwe me, giran xeber didam. Xudan gote, Kê zar ziman daye meriv, gelo min Xwedêyî ev yek nekiriye? Niha here, birê te Harûnê dewsa te xeber de. Tu bi destê wî xeber de, ez ê zar ziman bidime te û wî.